Rêveberiya Xweser, Meclisa Sûriya Demokratîk, Hêzên Sûriya Demokratîk ev bûyer û êrîşên li Siweydayê şermezar kirin. Wan hişyarî da ku eger bûyerên bi vî awayî nesekinin yan jî rê li ber wan neyên girtin, metirsî heye ku şerekî navxweyî yê mezin derkeve. Mesedê dibêje ku ew li kêleka daxwazên xelkê Siwêdayê ne. Qesedê got ku ev êrîş fikar û tirsa wan derheqê siberoja Sûriyê de zêde dike û rê li ber hêvî û daxwazên gelê Sûriyeyê digire, her wekî daxwaz kir ku derfet li ber însiyatîvên niştîmanî werin vekirin da ku hemû doz li gor hêviyên gelê Sûriyê werin çareserkirin. Rêveberiya Xweser jî got ku ev êrîş li dijî pêkhateyek resen a Sûriyê ye û armanca wan tirsandina sivîlan, avakirina zemînekî tevlîhev, fitne û qelskirina tevna civakî ye. Rêveberiya Xweser destnîşan kir ku ev ne tenê li dijî Swêda lê belê li dijî yekîtiya gelê Sûriyê ye ku daxwaza wan avakirina dewleteke azad, demokratîk û pirreng e. Her wekî got ku gerek rêz li pirrengiya Sûriyê were girtin û hemû pêkhate bê cudahî tevlî siberoja Sûriyê bibin û bang kir ku ji bo avakirina modeleke siyasî demokratîk a li ser bingehê edalet, wekhevî û mafê mirovan bixebitin. Meclisa Sûriya Demokratîk jî destnîşan kir ku ev bûyerên li Siwêda xeteriyê li ser aştiya gelerî çêdike û zêdebûna tundiyê xizmetê li doza gel nake. Mesedê hişyarî derheqê gotinên mezhebperest û kînê de dan û got ku divê alozî bi dawî bibe û zimanê diyalogê serwer bibe. Mesedê diyar kir ku ew li kêleka daxwazên xelkê Swêda yên bidestxistina maf û rûmeta wan e.